روش باش هوانو روشاوا چاوایه ایرو باشی کاری مالی مدابو و چه کر چه نکر و چه کر باشه نا ایرو ده پلا پنجی ده داچه کنمینه که سر داچه که راوستن داچه کی کار پناسه که تعریفه کش بود داچه که بکه داچه دما کم دیگه داچه چی تبیره کس نزانه داچه چیه ل ب ج لبجی ده تعریفه که خواه به پناسه که خواه گوتنن هن تنی ماناوان تننه هوکان گاوا هوکی de kartinin hevok kurturdaki devlementirdeki yani dama bir seri خواه به تنی خواه واتای خواتنه بله به واتای زیده واتای که خواتنه یعنی لدمه کودی که به هندره هوا که جی هوا که بیوینا نه احساس کرن جی پیوین وار هم دو بیجن داچک یعنی پیوین که به تنها سری خواه زیده واتای که نادن لی هوا که جی بیوانا نه احساس کرن ام جوانا را دو بیجن داچک چه بو؟ yani penase ve penase gerekun jibir nekin jiber ku gringe eme daçeke jihokere jilekere jibresere jikirdeye çava nas bikin yani hevok em bejin vekî laşê mirovekî ye serê xwe heye destê xwe heye lingê xwe heye beşê xwe hene ne warê beşê hevokê ku em nas nekin kîjan kirdeye kîjan lêkere kîjan daçeke kîjan hokere em vana nas nekin em hevokeke rast û durust nikarin binivîsînin em ê binivîsînin wê daçek li cî kî bi hoker li cî kî bi kirde li cî kî bi nabe hevok ji bo hevokeke baş rast durust em binivîsînin divê hêmanên hevokê em zanibin ji wan hêmanan me lêker dîtibû kirde dîtibû cînav dîtibû yani cînav diketin şûna kirdeyê û ji bo kurdî kurmancî dibûn bireser jî lê îro em ê daçeka bibînin daçek jî di hevokê de û bi taybetî di zimanê kurdî kurmancî de pir girîng in bêyî wana bêje hema hema hevokek çê nabe û têr dikin hevokê xurt dikin ji aliyê wateyê ve bi taybetî xurt dikin û peyvan jî ji aliyê wateyê ve xurt dikin ji bo vê girîng in na li vir hinek daçek hene tenê sê daçek li vira nivîsandine em belkî hinkî ji zêdetir jî bibînin ji ber ku ji me re daçek girîng in mijareke girîng e em ê hinekî ser daçeka rawestin em destpêkê dixwazin bixwînin êvira û piştre em îca ji cem xwe çê bikin kî dixwaze bixwîne Perîxan bixwîn Perîxan daçek li ez li Amedê dijîm ev firavîne li malê dixwe bi dîlan bi servîsê diçe dibistanê serhat bi diya xwe re dipeyve ji ez jî malê tem Zarife ji Dêrsimê ye ev jî muzîkê hez dike baş em hinek daçek li ser texte binivîsînin û yekeke mana bibînin di hevokê de çawa tê bikaranîn em bibînin li vir çi gotiye li gotiye ne warê belê he belê li û ji B bi û bi ev hersiyan el vir belê yani li bi ji baş e em ji vana re dibêjin daçekên sade daçekên xwerû ji bo çi sade xwerûnê ji hêmanekê pêktin pêşkir paşkir tiştik pêvetin heye sade ye xwerû ye êmeyê ku ne xwerû hene em ji wana jî dibêjin di de bi re bi ve vakidin
B û D jî heye. J û R heye. J û V heye. D û R jî heye. Em ê ku binivîsînin. Aslında emredir. Neyse emredir binivîsînin. D û R. Nav hemû daçekin. Em van daçeka di hevokê de bikartînin. Mînak em bêjin ji bo li em dikarin çi mînakê bidin? Dema ku em cih diyar bikin. Cih. Mînak ez li ku derê me? Ez li ber texte me ne werê? Ez nikarim bêjim ez ber texte me. Ya jî dep texte. Em bêjin texte. Eger ez bêjim ez ber texte me di hişê me de em tê digêjin ku tiştî kê me. Yani ber texte cî tam ji me re diyar nake. Tam li hedefê li armancê naxe, li noxtê naxe. Lê ku em daçekekê bînin ku em bêjin ez li ber texte me hevoka me dewlementtir dibe, xurttir dibe, watedartir dibe, sedî sed ciyê me diyar dike. Ne wê? Dema ku ez bêjim ez li virim. Mînak pênûs ku ez bêjim pênûs ser masê ye. Kêm dimîne lê bêjim pênûs li ser masê ye. Ew li vê derê cî tam sedî sed dike. Tam ji me re diyar dike. Daçeka li hem bi tenê serê xwe jî tê bikaranîn. Mînak wekî ez li malê me, ez li virim, ez li sûkê me, ez li dibistanê me. Wisa bi tenê serê xwe jî tê bikaranîn. û him jî mirov dikare bi peyvên wekî jêr, jor, ser, em bêjin mînak li ser e, li jor e, em bêjin li jêr e, li ber e, li kêlekê ye. Mirov dikare bi peyvên wisa jî bikar bîne. Alîkarî didime ama di hemûyan de li cî ji me re diyar dike. Em bi li tê digêjin filan tişt li ku derê ye. Ji xwe dema ku em pirs dikin jî em çi dibêjin? Em dibêjin berîvan li ku derê ye. Naman li ku derê ye. Em bêjin lemper li ku derê ye. Filan kes li ku derê ye. Em bi li pirs dikin û bi li jî bersivê didin. Ew daçekek me ye vî rengî ye. Em bi bikarbînin bi dema bi tiştekî re girêdanekê em dixwazin çê bikin em bi bikartînin. Mînak ez pirs dikim pênûsa sor li ku yerê ye? Bersiv didim ez bêjim pênûsa sor bi min re ye. Yani girêdana wê bi min re çê dibe. Bi min re ye. Bi te re ye. An jî tu bi otobüsê diçî malê. Girêdana te bi alava ku tu pê re diçî girêdanekê çê dike. Bi otobüsê. Bi erebê, bi trênê. Ez bi pênûsê dinivîsim. Ez bi meşê hatim. Yani tim girêdanekê bi vî rengî ji me re dide diyarkirin. Mirovekî Kurdî ne zimanê dayîkê bi fêrî kurmancî bi çawa dikare biryarekê bide kînga biyê û kînga bi ve yan bi reyê yan bi de. İşte demek ku girêdanek pêwîst be girêdanekê çê bike yani navgînekê çê bike ve demê bikartîne. Yani wekî Elmanî de dibêjin mit, bi İngilîzî dibêjin vît, bi zimanê din nizanim tiştekî dibêjin
bi kurmancı jî em dibêjin bi. Minak ez niha bi tere daxilin. Bi tere daxilin. Em nikarin bêjim ez te re daxivim. Hema wiya dikeve bi re ne tenê biye. Rast e? Bi re ye em me got ê ne xwerû jî hene, ê xwerû jî hene. Em ê yeke ez vê naçêkim, em ê yeke xwerû jî çêkin. Baxivim. Ez ku bi vê biyê negirim, neynim vê derê, axaftina min bi te re çê nabe. Minak ez bêjim ji vir dema tu diçî malê. Tu çawa diçî malê? Ez bi trenê diçim. Trenê diçî ne? Ez trenê diçim. Ez trenê diçim. Wateyekê dide, wateyeke xurt dide me? Ez trenê diçim. Yani tu diçîcem trenê, tu trenê pêre diçî, tu çi dikî ne diyare. Ne zelal e yani. Lê dema gotu bi ji vir rakî bînî vê derê ez bi trenê diçim. Bi di vê derê de trenê tam diyar dike, tam girêdanê pêçê dike, navbêra te û trenê de girêdanekê çê dike. Diyar dike got tu bi çi çûye. Erê pirsa min e ew bû. Çi bû? Min got mirovekî Kurdî an jî kurmancî ne zimanê dayika wî bû û ew fêrî kurmancî bibe. Ew mirova çawa dikare biryarê bide kînga tenê biye û kînga bi de yan bi re yan bi ve ye. Ew mirova çer dikare zanibe kînga çi tê. Bravo. Mamosta wekî bersiv ez Belê. hinek ziman heye mînak Almanî de jî mesela deman diçûn kursê hin temamkeran jî wekî peyvên wekî daçeka mirov bikar tîne nikare bi heman em bêjî ew lêkerekî li gorî dilê xwe bikar bîne. Nikare. Hemîn nayên bikaranîn. Hin tişt hene mirov hewcê ji ber bike. Mesela Kurdî jî ez bêjim her tiştî belkî sadî sad mirov negê ji mantıqa wê an jî tiştekî dî. Lê di nava axaftinê di nava pratîkê de hin tişt mesela lîsteyekî didan me digotin hûn vê lîstê ji ber bikin. Yani ji bo Yani wê tu te ji berkirin rêbazek. erê ji berkirin rêbazek e. Ama ez dibêjim di vir de rêzikekî heye mînak em dibêjin di em di nizanim di çikê de wexta tu hindirê çitekî de bû navginên Erê. têperînê bin em Aha. bi tenê serê xwe bikartînin. erê wekî din mînak bi re jî em bêjin gava tu li ba kesekî bû mînak ez bi rûkenê re me an jî ez Pêre me. erê pîre me çaxî bi ve jî wexta çitek bi çitekî ve Zelixî yani be, zelikandî bû yani mînak bi diyêr ve ye yani ez dibêjim Erê rêzik her heye yani daçekek- ji ber Her kirin daçekek ji bo tiştekî tê bikaranîn. erê Na ji bo pirsa evela berîvan yani bi demê ku bi tenê serê xwe be ji bo navginên têperînê mirov dikare bikar bîne. Mînak ez bi trenê diçim, ez bi arebê diçim. Yani tiştên teknîkî. Ez bi pênûsê dinivîsînim. Bi tenê serê xwe, demê ku bi tenê serê xwe be navginekê tîne ser zimên. Yani navginek çawa mesela ez bi trenê diçim, ez bi otobüsê diçim, ez bi pênûsê dinivîsînim. Yani navbêra kirde û bireserê de girêdanekê çêdike. Demek ku wisa girêdanek çêkir bi tenê serê xwe tê bikaranîn. Eva fêm bû berîvan. Yani baş ku em fêm bikin bi vî rengî ye di navbêra kirde elvir jî bêjim ji bo navbêra kirde û bireserê de kirde û bireserê de ya jî em li vir çê bikin ji bo ku yê xwerû ye kirde û bireserê de girêdanekê têkiliyekê demê ku çê bike bi tenê serê xwe tê. Tamam. Û dema pêrebûnê yani pêrebûn
tiştekî ku pêre be pêrebûnê çêbike wê demê jî bi vî awayî bi û re pevr têbkaranîn. Yani du tişt wê demê pevre çêdibin. Ez bi te re me, tu bi filan kes re yî, filan kes bi filan kes re diçe. Yani pêrebûn. Demek ki pêrebûn bi jî em dibêjin bi û re tê cem hevdû. Demê wekî ku evîn gotiye pêvebûnê diyar bike. Pêve mînak em bêjin wêne em bêjin eva wêneyeke em bu sabah sibînin wêne bi dîwêr ve ye pêve ye pêvebûn yani bi û ve ji me re pêvebûnê diyar dike pêve ye bi dîwêr ve ye em bêjin bi sînga min ve ye ya jî bi filan derê ve ye yani ciyekî ve tu dize liqînî ya jî dad liqînê pêve ew jî pêvebûnê nîşan dike. Yani her daçeka ku li vê derê li gorî re ve de çi dikin rolekê dizê. Mesela demê ku bêje de bi û de ew jî cih cihet cih alî berek nîşan dike. Mesela ew bi wir de dimeşe. Bi wir de dimeşe. Ya jî bi wir ve dimeşe. Yani bi wir de dimeşe, bi wir ve dimeşe. Çiye berek cih yani ber peşî wêne diyar dike. Em vana yek yek em niha ser bisekinin. Em ji bibînin. Ji tim derketina ji çavkaniyekê ya jî ji ciyekî ji me re diyar dike. Mînak e destê xwe ji bêrîka xwe derdixim. Jê derdixim. Jê derxistin. Mînak em bêjin heval birahîn ji botanê ye. Yani cê ku jê tê, cê ku jê derdikeve. Em bêjin pênûs ji plastîkê hatiye çêkirin. Yani ji tiştekî, ji maddeyekê, ji tiştekî hatiye çêkirin, hatiye derketin. Kaxez ji darê hatiye çêkirin. Ne var ya ji darê hûr dikin, nizam çi dikin kaxez. Ji tim em demê ku derkevin em ê çi bêjin? Em bêjin em ji dibistanê derketin. Ya ji refê derketin. Tim ji ciyekî girtî derketina derve. Ji ciyekî derketinê îfade dike. Ya jî wekî nasnameyê ya jî aidet ji welatekî bin ji tu ji kû derê ye. Dibêjin tu ji kû derê ye, ez ji filan derê me. Wêna diyar dike. Em mînakeke ji bo wê jî dikarin binivîsînin. Ji bo wî jî. Em çi bêjin? Em bêjin ez ji Kurdistanê me. Bilere mecî jî bi tenê serê xwe bikaranîn. Ne var ye? Yani ew jî bi tenê dikare were bikaranîn. Ji ciyekî bûnê diyar dike. Em mînakeke di dikarin bêjin ez ji malê tên. Dîsa min em ji malê derketin. Em ji Kurdistanê hatin. Wêna diyar dike. Heval Mahmud kerem ke. Di nava hevokê de meriv jî serwateke dî jî merivkarî bikar bênî. Çawa? Bêjin meriv vê wextê hestê xwe tênî ziman dibê ez ji te hest dikim, ez ji te adiz dibim. Ew em ji wan re dibêjin lêkerên hevedûdanî, daçekek û peyvek û lêkerek tên cem hevdû lêkereke nû çêdikin. Ji xwe ev daçek bi kerî çêkirina lêkera jî tên. Mesela dema tu dibêjî ez ji te hez dikim ew kîjan lêkere? Lêkera ji nokta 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 hezkirin. Yani jiyekî hezkirin ya jî jiyekê hezkirin. Ew dibin lêkerek. Ew êdî di wir de ne daçeke, ew êdî parçeyek, hêmanek lêkerekê ye. Lê ku bi serê xwe be, yani rola wê ya daçekî ku pêş de be daçek e.
Leku ketibe hundre lekereke yani lekerek çekirbe ev dibe heymanek lekereke. Heyman ebe ya kata ve yani. Bu kadar çeke lekereke çedike edidi bir parça kişi lekere. Vaki hem xwarineke çedikin dinavede em bejin Frengi heye, dinavede bacani reş heye, dinavede isot heye. Hemû tê de hene sewzene lê em nabêjin ev bacanê reş e, ev îsot e, ev nizam çi ye, em dibêjin ev tirşik e. Ne var ya, êdî dibe tirşik yani. Tu nikarî bêjî illa na frengî tê de ye, ev frengî ye. Ya jî bacanê reş tê de ye, ev tê de ye. Pîvaz tê de ye, ev pîvaz e. Ew bûyî tirşik êdî. Lêker jî were ye, ji lêkerekê, ji peyvekê û ji daçekekê pêk hatiye, tu nikarî bêjî ev lêker vatê de daçek heye, gerek ev daçek be ya jî daçek. Ew êdî bûyî lêker. Ji nokta haskirin. Ev lêkerek e. Ji yekî haskirin, ji yekî haskirin. Fermo. Mamosta li vê de mînaka de ev jî muzîkê hez dike wê de me watê xwe ne daçêke tene cê ev ê digre lêkerem digre wê de me wisa min bêjinî. Erê wekî daçek li vir bikaranî lê ji tiştekî haskirin e. Min e li vira Çima o zaman daçek pir bi lez diçin. Em ê li çîkadî de bibînin di pela pêş de mîna gotiye li min e daçeka li li vir bikaraniye li nokta temaşekirin. Çi ye? Bûyî lêkereke nû, lêkereke pêkhatî, lêkereke hevedûdanî çêbûye. Li vir jî ji bo ku rola daçekê diyar bike li vir mînak danin. Mînak gotî ez ji malê têm. Bi awayekî nîşan daye. Ne warê? Mînakek di dayî gotî Zarife ji Dêrsimê ye. û mînakek jî di hundirê hevokê de dayê. Mînak ew ji muzîkê hez dike. Li vir bûyî lêkerek. Yani vê de me em dibêjin vir de him watê daçekê digre him jî watê lêkere digre. Ev jî muzîkê hez dike wê de me tiştekî hez dike. Dibe Erê ji tiştekî hezkirin bi xwe dibe lêkerek. dibe lêkerek. Di watê xwe hene. Erê. Em mînak ji bo van jî bidin di û de. Dema ku hundirê tiştekî yani têdebûyînê diyar bike em di û de bikartînin. Mînak em di refê ne warê? De ne? Di rewşên wiha de em di û de tim pevre bikartînin. Em di refê de ne. Tamam? Bi û re me got em bi hevalên xwe re ne. Li vir jî bi û re me got pêrebûnê nîşan dike. Ne warê? Em dikarin bêjin ne wisa bi û re tim Pêrebûnê. na tim kesekê yani ne tiştekî em dikarin bêjin bi telefonê re yani mînak yani bi trenê bê re tê çêkirin. Ez bi trenê diçim û bi re tim bi kesekî mirovekî em dikarin bêjin heval. Bi kesekî re ajal jî dikarin bêjin. Mesela em dibêjin her ajal ya jî her teyr bi refê xwe re difire. Zindiyara tê Bu zindiya jî, bu tişta jî. Du peyvekî jî çê dibe mirov nikar bêje bi vê gêre ez gihîştim wê qenaetê ku Belê mirov dikare. Li kulê reştar lazım bite bikar bîne bes bi gelemperî wek evî got bi gelemperî pêrebûnê diyar dike. Yani bi yekî rebûn, bi tiştekî rebûn, bi ciyekî rebûn, bi yekî pêrebûn yani. Pevrebûn, pêrebûnê diyar dike. Bi û ve me got bi û ve pêvebûnê diyar dike. Me got ya mesela ev bi dîwêr ve ye. Bi dîwêr ve ye. Em wê jî mînak bikin em bêjin wêne bi dîwêr ve ye.
Bi u de me go berek cih diyar dike. Minak em bejin evin ji kerema xwe re bi vir de were. Demek o evin ji kerema xwe re bi vir de were yani bi ber me ve were. Em cî jê nîşan dikin em bêjin bi vir de were. Ya jî bi wir de here. Yek guciyê te teng bike tu dibêjî de henkî wir de here. Erê? Ji û re ev jî jêrebûnê diyar dike. Minak em dibêjin ji kerema xwe re. Ne were? Ya jî ji min re tasek av bîne. Ya jî ji min re stranekê bêje. Ji min re stranekê bêje. Ji û ve jî em dibêjin filan kes ji vir vetê ya jî ji wir vetê ew jî cih û berek nîşan dike. Cihê ku jê tê nîşan dike. Ji vir vetê ya jî ji wir tetê. Û di û re jî em bêjin pisîk di vir re derbas bû. Ew jî têrebûnê nîşan dike. Em ê dersa pêşiya me jî hinekî li ser vana rawestin. Baş e. Em niha giştin dawiya dema xwe em ê rojên pêşiya me de dîsa li ser van daçekan em ê rawestin di pirtûkê jî di mînakene hûn ê bixwînin. Niha dema we bimîne xweş.